Niha jî yekser ez ê berê xwe bidim bajarê Hesekê li cem çalakvanê Kurd Fethî Derbas da ku bêhtir li ser vê krîzê em rawestin. Birêz Fethî dem baş, cejna te pîroz be. Em dixwazin tu ji me re veguhêzî ka xelkên bajarê Hesekê cejn çawa derbas kirin ku ev e bêhtir ji 15 rojan e av li ser taxên bajêr hatiye birîn. Silav û rêz ji we re ji temaşevanê we re cejna we jî pîroz be a qurbanê li we û temaşevanê we û li karmendê Ark TV. Bi rastî cejna qurbanê bi ser miletê Hesekê bajarê di Hesekê dihat wek te amaje pê kir bê av derbas bû. Av li ser bajarê Hesekê dora 15 roja qut bûye ji ber ku cara ewilî li Hesekê 15 meha şeşa qut bû heyanî 29 mehê av ji ser me hat birîn. 29 mehê eynekê di nefsa rojê de wek ez te dibêjim 29 mehê av hat îro 14 îro 13 vê mehê av nehatiye. Yanî îro 15 ro dîsê av qut bûye û vê sê av nîv saetê tenê hat û dîsê hat birîn. Bi rastî miletê Hesekê gelekî muana avê dikişîne û bê avê û îtîmada wan li ser ava kirînê ye û xaseten di her sê rojê cejnê de û di pileya germê jî hûn tev dizanin ku li cem me ev werzê havînê pileya germê ser çelî re diga çel û pênca jî li Hesekê û milet tev di bê av bû û ava kirînê jî tune bû ji sehrî ji ber ku bi ji bo cejna her sê rojê cejnê hatin birîn û berî wê 15 roja av nehatibû miletê Hesekê tev di bê av bû û muana avê dikişandin û heta a kirînê jî tune bû ji bo vê hewî bi rengê carna hinek seyare di rênî ne rewarin ne şer'î dihatin derbasî beled dibûn ew jî her pênc bermîl yanî xizanekê avê bi deh heyanî 11,000 û 12,000 leyre dihat firotin di nav beled de û xelk mecbûr bûn ji ber ku bê her tiştî dibe bê avê nabe mixabin ez timî li ser Ma birêz Fethî ev ev krîz li her taxekê hebû yan em bêjin li hin taxan ev krîz peyda dibû? Na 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 ev krîz li bajar tev de ye li bajar di tev de ye temamiya Hesekê ev roja wek ez te dibêjim di ser 15 roj her 15 roja nehatî bajar tev de û tax tev dibe avin. Ji bo vê yekê ev muanatê bajêr giştin neyê tax kiriye. Krîza taxa li halê wan heye zê ana ji ser wek şirove bikim, ji ser destnîşan bikim. Yani çilo a taxena mesela her ji 15 jî tê hinek tax ne hene serê 125 ji ciya wan bilind e av bûye du sal di henefiya wan re nehatiye. Têkiliyê wan li ser kirînê ye. Lê a bajar bi temamî ev 15 roj bûye av nehatiye û rastî jî dinya germ e, nexweşî heye, filan e, cejn e. Yani tu zanî bê çi qasî pêdivî bi avê heye di van rojê germê de û di rojê cejnê de. Belê. Baş e birêz yanî wekû berpirs dibêjin çi dibêjin? Bedîl çi ye? Yanî ji bo dîtina vê çareseriyê. Yanî ev e çend car in em li ser vê rewşê radiwestin ku krîz her berdewam e. Ne bi tenê havînê ne bi tenê zivistanê yanî sal 12 meh ev krîz her li bajarê Hesekê û hin bajarê dî berdewam dike. Behsa çareseriyê nayê nayê kirin gelo? Tamam ente destê xwe danî ser birînê yanî em wek şexs bi rastî di çareserî em jî dibên gerek çareseriyek yanî yek bi temamî hebe yanî ne ne terqîî be. Te di tişt li cem me hene yanî em dixwazin pirs bikin evana bedîl bûn û vana çareserî jêr dibû çima neçûn serî em nizanim. Yek jê Ta 50 bîr di orta Kiltemir û Hesekê de hat hatin kolan û nêzîkî Menijî yanî dor 12 13 kîlometr orta me û wanê ev proje neçû serî ez dipirsim ji rêveberiya xweser ji rêveberiya a bajêr ka çima neçû serî ji ber ku tev givî hewî jî yanî vê ava wê ne salih bû li şirib ev ava ku a di bîrê êk hatin şertibandin û ê hat ku dihatin kolan û nehatin îstixdamkirin ev av di riya tanqêra rû sîtêra û sahrîca tê millet dikirê yanî bedîl hebû ku ev ava tê xistana qesatila di tê xistana boriya di û bigihandana beled wê çareserî teqrîben dikaribe wê lazimiya bajêr di ser heftê heştê wê lazimiya wê hebekî çê bikiraya. A di da projekî di da hebû. Av ji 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 çemê Feratê kişandin zêzîkî du sala miletê Hesekê li bende vî projê han bû ku herî serî av ji Ferê digihandin vê derê û mizgînî dan milet ku va gihaştiyê û neket praktîkê di. Eva ya jî du milyon dolar kilfa wî bû ka çima neket praktîkê. Eva ya ez vê pirsê jî dikim ku ê di ku rêveberiya bajêr dike. Evana tev di hilûl bûn û neçûn serî û nehatin îstixdamkirin. Çima ev çê nebû em nizanim. Yani evana tev di hilûl bûn. Ava ku bîrê ku kolan ji 50 hatin kolan û piştî vê ku wele ne salih li şirb û eva ya a gotin ne salih ev giş em dirya sehrî car tê ji ber û millet bi pera dikir û salih li şirb istemal dike. Yani çima pirsiyan tune nizanim ez. Yani birêz Fethî bîr hatin kolan ku li ser taxan were belavkirin niha jî bi pera difiroşin we. Yani ew vê gerek têketana wê ew bîrana giştik bihewladana ser qesafila boriya û bi boriya bikişandana nêzîkî beledê yani ana av ji elok ji mertê 80 90 kîlometr Di riya boriya tê ê eveya bi ortam me wan 20 kîlometre karî bihewlandana ser boriyekê û bihewlandana bajêr wê lazimiya bajêr kêmanî hema wê 70 80 ji sedî 70 pirsgirêka wê çareser bibaya. Eveya çê nebû û ana ev ava tê bajêr giş ava mîrayê û tê firotin. Belê. Birêz Fethî Rêxistinên mirovî, dezgehên xêrxwazî bi erkê xwe radibin. Yanî dikarin tiştekî ji xelkê re pêşkêş bikin. Tamam mamoste ev jê dê ser xweşik bi bi eynekê herfî bî diqe mutenahiyê ser bîrim. Ev rêxistinê ê însanî ê ev rêxistin munezematê mujtema el medenî di ser hes li hesekê nêzîkî 28 munezematan 30 munezematan e. Yanî di do ji ji utnên bilmiyê yanî wek erebî tê di do ji sedî avê nan nînin bere. Yani evana xwe tev difereandinê ji qubleyê Hesekê re û ji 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 ev kesê ê ku nazih û ê holê û nizam çî derê xwe ji wan fereandinê kesek çareseriyê û di avê de di temîna avê ji bajarê Hesekê re kesek tê nefikiriye. Milet îtîmada wî li ser wî ye û giş av kirînê ye û bi bihayî bi rastî gihaşt heyanî 10, 11, 12 hezara got pêş bermî vê avê kirîn di vê cejnê de. Belê. Gelek spas ji bo çalakvan Fethî Derbaz ji bajarê Hesekê tu li gel min bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.